پشتی بانگ و داخوازا وزارتا بەڕەوانیە رێژیما سووریێ ji bo tevlîbûna endamên Qesedê di nava artêşawan de. Mesedê dibêje ew amadana tevlî artêşa rejima Sûriyê bin eger dubara avakirina Qesedê were kirin. İlham Ehmed seroka komîta cîbcîkar ya Mesedê ragihand hêzên Qesedê li Bakurî Rojhilatî Sûriyê ji bo tevlîbûnê di artêşa rejima Sûriyê de amadebaşiyê de ne. Lê ew dixwazin di destpêkê de Qesedê dubara were ava kirin. Ehmed ji ajansa Sputnik ya Rûsî re eşkere kir eger ew rejima Sûriyê re derbarî birêveberiya deverê li hev bikin wê demê ew amadane tevlî artêşa rejima Sûriyê bin lê piştî ku guhertin û dubara avakirina wan were kirin. Ehmed her wiha got jî ew yek di yek demjimêrê de pêk nayê ji ber ku divê danûstandin di destpêkê de bi dîmeşqê re werin kirin. Her wiha amaja bi daxuyaniya rejimê duê derbarê de ku beriyan ha ragihand bû kir got Wezareta Berevaniya Rejima Sûriyê daxuyaniyek arastayî mekiriye wekû tawanbaran bi me re axifiye û got eger pirsgirêkên we bi artêşa rejimê re hebin tevlî me bibin em ê ji bo we çareser bikin. Wisa çêbû ji ber vê yekê hêzên Hesedê gotin na em tevlî wan nabin divê em bi hev re rûnin li ser çawaniya tevlîbûna me bi hev re li hev bikin û nekû bi şêweyekî hema wisa tevlî me bibin wekû em reviya bin. Beriya çend rojan Wezareta Berevaniya Rejima Sûriyê li daxuyaniyekê de daxwaz ji endamên Qesedê kir tevlî artêşa rejima Sûriyê bin û got niha piştî me rûberekî berfireh ji cizîrê kontrol kiriye em bangê li endam û çekdarên grûpên navê Qesedê xwe kirine dikin da ku tevlî me bibin û em bi hev re rûbirûbûna dagîrkeriya Tirkiyê ku gefan li xaka Sûriyê xwe bikin lê wekû di daxuyaniyê de hatiye yek bi yek û ne wekû hêzek bi navê Qesede serbarî ku li ser rewşên wan jî li gor sîstem û zargonên rejimê welberçav weredanîn. Beriyan hajî di salên borî de rejima Sûriyê birêkeftin ragihand û ew ê çareseriya rewşa çekdar û kesên tevlî grûpên çekdar bûne li Sûriyê bike wekû li Derayê piştî çend mehekê rejimê hin bi hin ew endam û grûpên çekdar teror kirin bi gelek şêweyan ew tune kirin.